Îro roja Înê salvegera hevdemîn ya serhildana Qamişlo li Sûriyê li deverên Rêveberiya Xweser hat pîrozkirin. Ew raperîna Kurdan heft rojan dirêj kir û di encam de 32 Kurd jiyana xwe ji dest dan li ser destê rejîmê. Li Qamişloyê seranserî herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê 12 Adarê weke rojeke netewî tê pîrozkirin. Di saetên sibehê de bi vexwendin ji malbatên cangoriyên YPG û HSD hejmarek ji xelkên Qamişloyê serdana gorên cangoriyê 12 Adarê kirin. Nûr Îdrîs got bavê wê di raperîna 12 Adarê de ser destê rejîma Sûriyeyê jiyana xwe ji dest da. Nûr dibêje ku xwîna bavê wê pîroz e li gel Kurdan û azadîxwazan. Ez keça Şehîd Îdrîs im. Bavê min şehîdê 12 Adarê 2004. Ez xwîna bavê xwe li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Ez gelekî miftixir im bavê min şehîd e. Ez xwîna bavê xwe li we gişa pîroz dikim. Ew dilê me de me heta hetayê û ji dilê me ji xwe teban dernakeve tiştê wê behsî anîne serê me û nîzam anî serê me û piştî wilo roja 12 Adarê cenaze derxistin tiştê dîsa nîzam anî serê Kurda û îtîqalatê go çêkir û şehîdê go ketin bi cenaze tira. Her wisa li Yargeha Qamişloyê bi vê boneyê ku navê wê niha bûye Yargeha Şehîdên 12 Adarê ku ew raperîn beriya 17 salan ji wir dest pê kiribû. Li yargehê hejmarek çalakiyên sporê jî hat lidarxistin. Li gorî Tevgera Siyasî ya Kurdên Sûriyê ku serhildana Qamişlo ya 12 Adara 2004an bûbû bingeha Tevgera Kurdên Sûriyê di şoreşa Sûriyê de. Çawa rejîma Be'es û sîxurên wê bi komployên dixwestin ku her tim îradeya gelên Kurd û îradeya hemû civaka Sûrî bin pê bikin. Dixwestin ku di nava pêkhateyan de herde şer fitne hebê. Serhildana 12 Adarê serhildana gelê me ji Dêrikê heta bi Şamê bersivek bû. Hêjaya bibîrxistinê ye ku di 12 Adara 2004an de tîma El Fituwê ya bi ser parêzgeha Dêra Zorê li gel tîma El Cîhad ya bi ser Qamişloyê de gerek bilîsta. Lê alîgirên tîma El Fituwê û alîgirên rejîma Sûriyeyê bi sloganan piştgirî Seddam El Huseyn û wêneyên Seddam El Hisên û kurî wî Udey hildan û êrîşî Kurdan kirin. Rejîm hejmareke Kurd li yargehê kuştin beriya ku Kurd li seranserî herêmên xwe ji Dêrikê heya Efrînê li dijî kiryarên rejîmê dakevin kolanê. Di encam de hejmarek Kurd jiyana xwe ji dest dan û bi hezara hatin girtin û îşkencekirin ku hejmarek ji wan jî di bin îşkenceyên giran de jiyana xwe ji dest dan. Hêjaya gotinê ye ku her sal di 12 Adarê de Kurdên Sûriyê vê boneyê weke rojeke neteweyî nîşan didin û bi hezara dadikevin kolanê û bi bîr tînin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.